Navê min Aliya Qasim e. Ez ji mentîqa Meyselûn im. Ez seroka komîna Şehîda Rojîn im. Ez tê de kar dikim di komînê de û heval hate vir ji bo miqabelê. Ez di noto yekî de em çûne pazdehê tebaxê em çûne Libnanê. Em Şamê bûn berê em Şamê bûn. Em çûne Libnanê û Libnanê me me çû şevekî man berê tedî berî ku em herin cihê serok em çûne Beryas em man şevekî û roja di doyê em çûn cem serokatî. Em du şeva li wir jî man. Êvarekî de rengî şev bû gotin ku werin wê serok negotin wê serok werê ku werin sahê. Em hatin sahê em hemû li wir rûniştin em man. Saet bû dora yazdehê şevê serok hat. Serok hat ji êvarî serok ji me re ştexiliye yazdehê şevê heta heştê sibehê. Em mane rûniştî û ştexiliye ji me re. Em wê rojê ji li wir man û roja duwê em çûn cihê wî bi xwe. Em çûn miqabela wî me ew jî dît. Me silav kiriye de û em wê şevî jî dîsanê li wir man, yani du şeva em li wir man û îda em vegerihan hatin. Piştî em hatin di hidûdê Sûrî de ê ku sûret bara hebûn digirtin, ê ku didîtin. Ê me me bi xwe re anîn, me veşartin, me bi xwe re anîn, me sûret anîn û me sûretê xwe pê re girtibûn, serok re me anîn. Bes me nehişt mesela rejîma Sûrî bibînê, kesî lê nekir me û em hatin. Û piştî hingê min nema êdî serokatî dît û ev ji çendê ve ji 85 ve yanî em em bi wan re ne û em bi wan re kar dikin û em diçûne rikine dîn. Piştî ku serok girtin em çûne rikine dîn, em diketine girava birçîbûnê de erê û muzahara li Şamê me çêdikirin. Em derdiketin şar'a ji bo serokatî. Erê bi Xwedê û ji bo Rojavayê Sûrî jî yanî Rojavayê me yê Sûriyê jî Erdogan nizanim dawa çi li me dike. Erdogan destê xwe deyne ser Efrîn em wî şermezar dikin û Kobanê xira kir. Yanî ne ku ji ber erda Sûrî hicûmî Sûrî dike, êrîşî Sûrî dike, êrîşî Kurda dike. Êrîşî wê hemû ser Kurda ye. Û îşallah îşallah êrîşî wê hemû wê bişkin û îşallah em ê bi ser bikevin YPG û YPŞ îşallah wê ser bikevin û û îşallah wê serok jî derkeve. Em çi bêjin em wî Erdogan şermezar dikin û em ma em çi bêjin em hemû didê vê tiştê ne û em muzahara dikin ji ber vê û em meşa çê dikin ji bo vê tiştê û îşallah îşallah serkeftin jê re ye îşallah. Em hemê pey serokatî de ne heta nuqte xwîna me heye em ji pey navegerin û miletê kurd tev de jî yanî ne hema em miletê me yê kurd tev de jî yê rojava hemû tev de pey serokatî de ne û rêya wî rast e û îşallah wê ser bikeve. Ev qas şehîd me danîne îşallah şehîdê me xwîna we vale naçe.